Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bê aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbata wî ye hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan, gelê xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavar hatin, gelê temaşevana, ehlen ve sehlen. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Gelê temaşevana, hûn tev de bi xêr hatin. Gelê temaşevana, dîsa me dubare bikin, dîsa me tekrar bikin. İnne dîne indallahil İslam. Muhakkak dînê heq li cem Allah Teala İslam e. Di ayeteke dinê de Allah Teala ve razîtu lekumul İslame dînen. Dibê min İslam ji we re bi dînîtî qebûl kiriye. Ez bi İslamê razî me û ez bi ti dînê dî nerazî me. İnne dîne indallahil İslam. Dînê heq li cem Allah Teala İslam e. Ve men yebtegî geyrel İslamî dînen kesê ku ji xeyrî İslamê daxwaziya dînekî din bike felen yuqbele minhu jê nayê qebûlkirin û ve huve fil axîretî minel xasirîn û ew di axiretê de dibe ji wan kesê ku at xisarê de ne. Dîn mana wê çi ye? Mana qanûn û nîzam, anayasa, rêzan, rehber, destûr. Di dinyayê de ji xeyrî İslamê dîn zehf in. Ji hemû wan re tê gotin kufr. İslam heye û kufr heye. Got ne İslam bê bû çi? Bû dînê kufrê. Navê wî dînî çi bê bila bê me ne tijê de. Di dinyayê de du dîn hene. Sê dîn, çar dîn, pênc dîn, sed dîn, hezar dîn tune ye. Yanî nav hene, yanî her yekê ji xwe re navê dînê xwe bi navek lê daniye, erê bi hezaran nav hene, lê hemû jî dikevine binê yek dînî de. İslam û kufr. Yê ku ji cem Allah Teala hatî ew İslam e, yê ku ne ji cem Allah Teala bê ew kufr e. Êdî navê wê kufrê çi dibe bila bibe. Êzîdî bê, Mecûsî bê, Filehtî bê, Yehûdîtî bê, Hîndûîzm bê, Şîntoîzm bê, Konfîçîîzm bê, Ateîzm bê, Deîzm bê, Îlhadî bê, Mulhid bê, Komunîst bê, Ateîst bê, Laîqliq bê, Ilmanî bê, Demokrat bê, Sosyalîst bê ferq nake. Her qanûnek dînek e. Qanûn mana dîn, dîn mana qanûn. Allah Teala di dinyaya xwe de ji qanûna xwe pê ve yanî ji dînê xwe pê ve ti dînekî dî qebûl nake. Ya hinek kafir derdikevin. Dibê wela laîqliq tiştekî baş e, ilmanî tiştekî baş e. Dibê em dewleta İslamê naxwazin. Dibê dewleta İslamê de hebê kaydî wê kafir çi bikin. Yani kafir jî hene. Tamam bila kafir hebin. Yani di dewleta İslamê de qey kafir jiyan derbas nakin. Belê. Yani di dewla di dewleta İslamê de ê kafir ser kafirtiya xwe karê dewam bike. Divê em dewleta İslamê qebûl nakin. Divê lewra hemû kes ne Musliman e. Ê çima tu tamam got tu dewleta İslamê qebûl nekî tu dewleta kufrê qebûl dikî. Ê di wê dewleta kufrê de hemû kes ne kafir e Musliman jî hene. Çima tu behsa Muslimanan nakî? Ê di dewleta kufrê de çawa Muslimanê jiyan bikin? Di dewleta İslamê de kafir karin jiyana xwe bikin. Di dewleta İslamê de kafir dikarin jiyana xwe bikin. Weke niha li Medînê Pêxember aleyhissalatu vesselam wextê ku dewleta İslamê ava kir, sê qebîleyê Yehûdiya hebûn. Hinek Fillah jî hebûn. Evan sê qebîleyê Yehûdiya Pêxemberê me eleqa xwe bi wan netanî. Ne got hûn ê bi zorê Misliman bibin yan ez ê we ji vir derxim yan ez ê we bikujim. Got got hûn xayintiyê li me nekin, li ser dînê xwe bin me ne tij we ye. Lê got we xayintiyê kir got em ê we ceza kin. Wesîqa me dînê qebûl bikin, me ne çi ji we û dînê we ye. Di dewleta İslamê de kafir dikarê ser dînê xwe kafirtiyê bimeşê. Lê di dewleta kufrê de İslam nikarê Musliman nikarê dînê xwe bimeşênê. Fêmû? Em ê niha dibînin dewletê dinyayê hemû ne dewletê İslamê ne, dewletê ilmanî ne, dewletê dinyayê hemû ne dewletê İslamê ne, dewletê ilmanî ne, dewletê layîqliqê ne, dewletê demokrasiyê ne, tu nikarî İslamê bimeşênê. İslam ne mêj tenê ya. Wê derkevinê pana yê ku bixwazê karê mêj bike. Kesî eleqa xwe ji mêja me nanî, kesî yê ku rojî bigire karê rojî bigire, yê ku zekata xwe bide, heca xwe bike. Goro ma heme li mêj tenê ya. Ma İslam li mêj tenê ya, ma îbadet li mêj tenê ya. Îbadet ne li mêj tenê ya. Tamam tu li mêja xwe karê li mala xwe bike. Lê ew li mêj dibêje çi? Dibê Allahu Ekber. Allah ji her kesî meztir e. Ê pane vaya tu qanûnê xwe ji Allah meztir dike. Ew li mêj dibêje çi? Dibê ihdîne sîratel mustaqîm. Dibê berê me bide riya rast. Riya rast ku riya İslamê ya. Xeyril mağzubi aleyhim wela zalîn. Riya rast ne riya Yehûdiya ye ê ku xezeb li wa bûne wela zalîn û ne yê ku riya xwe winda kirine ku fileh in. Ê de heydê vî tiştê li mêjê tu nikarî bêjî. Erê. Dibê eşhedü en la ilahe illallah. Ez şadibûnê dim ku ji Allah pê ve tu îlah nînin. Erê. Fehmû? Gava em dibê dînê heq li cem Allah Teala İslam e. Mana wê ne ew e ku yanî ê ku ne Musliman bê here wî bikuje. Mana wê ne ew e yekî ne Musliman bê cîrantiyê tu nikarê pê re bikê cîranê te yî kafir bê ne Musliman bê here wî bikuje. Mana wê ne ew e. Yanî em ê bê filan kes ey kafir no. Bila heya we ji we hebe dînê we ne dînekî heq e. Hûn ji xeyrî İslamê dînekî dî ji xwe re qebûl dikin û roja qiyametê hûn ê di xisranê de bin. Em ê ji we re we hişyar bikin, ji we re bêjin bila heya we jê hebe. Îdî eleqa me we nîne. Hûn dixwazin misliman bibin, dixwazin kafir bibin. Allah Teala dibêje, Femen şaa felyu'min we men şaa felyekfur. Kesê ku bixwaze bila îmanê bêne, kesê ku bixwaze jî bila bê kafir. Lê belê ku piştî ku bû kafir em ê cezayê wî bidinê di roja qiyametê. Cezayê wî ebedî ebedî cehennemê ye. Fehmû? Yanî ya divê Xwedayê me hemû a yek a. Hinek cahil derdikevin dibê Xwedayê me hemû a. Tamam Xwedayê me yek a. Allah Teala me çêkiriya. Lê Allah Teala negotiya kî li kafirtî jî bê dînê min qebûl nekê jî ez ê wî yên me cennetê, ez ê jê razî bibim. Na. Gotiye kafir neyarê min in. A deka min zinem ayetê Quranê derxin bê çi dibêje. Mesela Surete Bakara ayet 98 Rabbi Alem çi dibêje fe innallaha aduwwun lil kafirin. Allah Teala neyarê kafira ya. Allah Teala neyarê kafira ya. Kafir neyarê Allah Teala na. Ya Allah Teala wê çawa neyarê xwe wê wa kafira rehmê wa bike? Însanekî ku qanûna Allah Teala red kiribê, înkar kiribê wê Allah Teala çawa wî hîdayet bike? Erê. Meze di ayeteke dinê de. Suretê Beqere ayet 105. Dibê ma yeweddüllezîne keferû min ehlil kîtabî welel muşrikîne. Dibê naxwazin ew ê ku bûne kafir ji ehlül kîtaba. Evan kafirê ehlül kîtab naxwazin. Mezet bê ehlül kîtab yanî fila û yewdî kafir in. Ê ku pêxembertiya Muhammed qebûl nekiribê kafir in. Û muşrik jî naxwazin ku en yunezzele aleykum min xeyrin min rabbîkum. Naxwazin ku ji cem Rabbê we xêr ji we re were. Qenciyê naxwazin. Yanî naxwazin ku ji cem Rabbê we xêrek ji we re were. Ava di vê ayetê de Allah Teala dibêje çi dibê kafir ehlül kitab vanê xwedî kitabê beriya we ku Muhammed pêxember jî qebûl nekiribin ew kafir in û muşrik îdî vayê muşrik kî ne ji xeynî ehlül kitaba ji va qasê dî re tê gotin muşrik. Yani di dinyayê de kafir di qism in. Kafirê ehlül kitab hene weke filah û yehûdiya û kafirê ku ne xwedî kitab in muşrik hene. Ji xeynî filah û yehûdiya ew qasê din muşrik in. Fehmû? Mesela di ayeteke dinê de Suretê Beqere ayet 120 Dibê welen tarza ankel yehudu welen nasara hatta tettebi'a milletehum. Dibê muheqeq ji te razî nabin ya Muhammed. Gelî bawermenda yî dijmenê jî dibêje. El Yehûd welen Nesara ne Yehûdî ne Fillah ji te razî nabin ebeden ti carî heta tetebi'a milletehum heta ku tu nedê pey dînê wan a tu neçê nebê Fillah tu neçê nebê Yehûdî ev Yehûdî Fillah ji te razî nabin. Di ayeteke din de Allah Teala dibê wela yettexîzil mu'mînûnel kafirîne ewliyaa dibê bila mu'min kafira nekine weliyê xwe nekine serokê xwe nekine mezinê xwe. Ba'dhum ewliyau ba'zin ewana hinek weliyê hinekan e. Di ayeteke dinê de dîsa dibêje Ya eyyuhellezîne amenû la tettexîzul yehude wen nesara ewliyaa dibê Yehûdiya û filan nekine serokê xwe û mezinê xwe. Nesara ewliyaa dibê Yehûdiya û filan nekine serokê xwe û mezinê xwe. Îro dewletê Rojhilata Navîn çi dikin? Radibin kafir kirine mezinê xwe kirine serokê xwe. Di binê NATO'yê de ne. Di binê NATO'yê de ne. Wek wek dewletê NATO kirine serokê xwe. Wek kirine mezinê xwe. Welen tarza ankel yehudu welen nesara hatta tettebi'a milletehum. Dibê ebeden ji te razî nabin ne Yehûdî ne Fileh. Heta tu nedê pey dînê wana evane ji te razî nabin. Qul inne hudallahi huwel huda. Ji wan re bêje hîdayet hîdayeta Allah Teala ya. Ana dima pey riya Yehûdî û Fileha. Ê îro qanûnê dewletê Rojhilata Navîn. Hemû qanûnê Ewropayê ne, qanûnê kafiran e, layîqliq, ilmanî, demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm. Ya İslam layîqliqê, ilmaniyê qebûl nakin. Çima? Lewra ilmanî ev e, divê bila dîn eleqa xwe bi îşê dewletê newêne. Yanî dewlet çi dike bila bikin. Divê bila Allah Teala ji îşê me neştexlî. Fehmû? Enes, min çi heqaret li te kiriya, min tu qara li miş kiriya? Ê rastiya min çi ew kiriya? Ana te her roj wake çikare tu govendê û reqsê nakî, min çi gotiye dûr de? Min vîdyoa te bi dizî nekişandiya, min santaj şantaj min li we nekiriya, min bi dizî vîdyoyê te û wê keçikê min nekişandina, tu we vîdyoyê xwe kişandiye, hûn daweta xwe dikin, hûn reqsa xwe dikin, hûn govenda xwe dikin û hûn dine dinya alemê tu dersa govendê dibêjê, tu dikevê milê wa de, min çi gotiya? Min gotiye gelî dê û bava, Hûn keçê xwe bi vî miqamê û nê şêne camiyê na. Yanî ne bi vî miqamê û ne bi ti miqamê kes keçê xwe naşêne camiyê. Kesek keçê xwe na yanî keçika naşêne camiyê. Çima keçika naşêne camiyê? Qey mala her roj keçê were govendê dike? Na. Mala bi keçê were reqsê dike? Na. Digel ku govendê û reqsê nake jî kes keçê xwe naşêne camiyê. Ha malan wê dê rûniştiya dûrî hebin wê dersê ji ware bêjin. Û nuxmandî, tesettür, bi edeb terbiyetê wê dê rûdinê û mala jî xweşik lê namêzînê û dersa wê jê re dibêjin. Êwe hûn çi dikin hûn bi hev re heneka dikin, hûn bi hev re destê we bi hev re hûn govendê dikin, reqsê dikin, tixtixê kenê we ya. Em wilo gotiya. Min tiştekî dî negotiya. Gomalakek li camiyê govendê bi keçikê dersê re nekê ji hema wilo direx keçikê derûnê û fotrafê wî malayî û keçikê bela bibe. Hûn ê bê ha mêzêne mala ha wê çawa ye direx keçika dê. Ê kuro hûn her roj bi wa qîzê kamera, wa qîzê bi tayta mayta, wa qîzê taytik maytik teng. Hûn bi wa qîza re govendê dikin, reqsê dikin, bavê wa, birayê wa, mêrê wa qet xîret û namûs pê re nîne nabe yaw qîza me xame ya, qîza me 20 salî ye, 18 salî ye, 25 salî ya û bi wa tayta diçê ew mielmê zilam û di nav wa zilama de Qisê dikin û dikeve destê wî meelmî de. Ew meelm heta wê bielmênê belkî sed carî dirajê destê wê. Rojê sed carî tu dirajê destê keçika. Tu yê weke te. Rastiya. Çi heqaret li te kiriye? Te vîdeoya xwe bela kiriye. Got zilamek di malê de û jina xwe bi hev re bireqsin. Û yek jî bi dizî vîdeoya wî û jina wî bikişênê û herê bi dinya alem bela bike ya mêrik û jina xwe di malê de wê bireqisin jî wê heneka jî bikin wê her tiştî jî bikin. Jin û mêrê hev in helaliyê hev in. Yek bi dizî fotrafê wa bikişênê vîdeoya wa bikişênê govend û reqsa wa û nîşanî xelkê bike ew zilam kare be yaw te çima pîreka min tu reklam dikê tu pîreka min nîşanî xelkê dikê. Bila bêje lê ew ew zilamê ku jina xwe keça xwe bibe govendê û reqsê duyun saloniyê û êdî li wê dê xelk tabêjine canlı yayînê û Facebookê wa û TikTokê wa te canlı yayînê digirin û ew jî êdî wê vîdeoyê mêzênê û bibînê û bela bikê heqê wî nîna. Heqê wî tune ye ku bê ma te çima gêra û ji xwe hûn jinê xwe direqisênin. Min vîdeoya te ji te nediziya. Yanî got min duet bi vîdeoya te re kiribana min gotibana ya çiqa hûn xweşik govendê dikin, çiqa hûn xweşik direqisin, çiqa ma elmekî jê hatiye keçika di elmênê got min wilo bigotana keyfa wê hatanê ji xwe te vîdeoya xwe ji duetê re vekiriya heke ne bi riza tê te li duet girtibana eyara da bê bila kes bi vîdeoyê min re dueta neke ê te vekiriya. Te ji duêta re vekiriya, min duêt kiriya. Got min jî li ber vîdeoya te min got vana aferim li çepka dabana wala tu ji wala tu keçika di elmênê û çi xweş a tu xweşik wa di elmênê got min lo bi gotana keyfa te ya tena. Min gotiye çi min gotiye heram e guneh e. Mesleka te mesleke guneha, herama, çênabê zilam û pîrek têkevne destê hevdû de. Mesleka te li gorî îslamê herama, kotiya, Allah Teala dibê mesleke pîsa. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê ku hesinek li serê yekî ji we bikeve çêtir e jê ku destê wî bigihê pîrekê. Yanî bila hesin di serê wî re here mezrabek, çakûçek, hesinekî giran li serê wî bikeve û bila destê wî negihê pîrekekê. Ê yaw mesleka te sibê heta êvarî sibê heta êvarî mesleka te de destê keçika de ye. Tu dirajê destê qîzê xelkê. Hela jê destê qîzê xelkê. Heram e heke tu misliman bê mesleka te heram e gune bi kêrî te nayê. Çê nabê. Ya got pîrek qîza te werê camiyê bi vî şiklî mala bikeve destê wê de û îslamê jê re bêjê ne caiz a. Êdî reqs û govend wê çawa caiz bê. Allah Allah. Haram e gune çawa mêrkê Müslüman û qîza Müslüman têkevne destê hevdû de ya. Mêrik dibê ez Müslüman im. Navê te mize navê Müslümana ya. Enes navê ashabiyê Pêxember aleyhissalatu vesselam. Ez te pirsim tê bê ez Müslüman im. Ê ka Musliman çê dibe ku halo zilam û pîrek destê xwe têkevine hev de û govendê bikin û bi wa tayt û mayta û wa cilê teng û meng û bi hev re bikenin heneka bikin tix tixê kenê wa ya. Got di camiyê de tiştekî halo çê wana hûn ê hûn ê hero hûn ê gundemê bikin hûn ê behsa mala bikin û camiyê bikin ha meze qîzê xwe neşêne camî ha mala halo dikin. Û vaye hûn 24 saeta hûn û qîz û xort hûn destê we di hev de. Di govenda de, di reqsa de, düğün saloniya de, li çarşiya, li sûka, li hemû devera. Goreva min gotin ez mecbûr im bêjim tiştê helal, heram. Ez mecbûr im we hişyar bikim. Li welatê Mislimana çêdibe ku halo kurê Misliman û qîza Misliman têkevne destê hev de û zilam û pîrek di nav destê hevdû de govendê û reqsê bikin. Allah Allah. Divê te mesleka min kotile rast e mesleka te kotî ya. Mesleka te heram a. Di İslamê de bi kêr nayê. Ya got pîrek herê camiyê li mêjê li mêja bi cemaet lê got ew zilam hevdû bibînin pîreka xweşik divê bila neçê camiyê. Welew tesettur jî bê ew pîreka xweşik ku bejn û bala wê xweşik û levhatiya dibê bila neçê camiyê. Neze tesettur ha bi çarşefe jî dibê bila neçê camiyê. Welew deriyê wa neyek jî bê. Hêvaya qîza rot û tazî bi tayt û mayt servekirî misingê wê li derve, milê wê li derve, tayt û mayt û gînik çiplaq tê li wê dirê di govend û reqsê de, di duyên salonî de û di wê qursê de hûn reqsê û govendê dikin ya. Heram e guneh e. Wê Allah Teala barana kevira bi ser me de bişênê. Belayê mezin û pîs, nexweşiyên pîs wê bi ser me de bişênê. Ev qa deprem, ev qa xela, ev qa nexweşî, ev qa lehî, ev qa nexweşî ji bo çi çêdibin? Li ser erda Allah Teala em isyaniya Allah Teala bêemriya Allah Teala dikin, ha wê Allah Teala hal û bela bi ser me de şiyênê. Ha ji bo hal wê ya. Çawa li ser erda Allah Teala hûn tiştan ku heram kiriye hûn bikin ya? Di rûyê we de wê bela ku ezab hat wê peşka bela wê li me jî kevê. Gava Allah Teala ezab şiyan wê ne bi serê we tenê de wê werê, wê bi serê me de jî werê. Em mecbûr in dengê xwe bikin. Em mecbûr in ji we re bêjin. Allah Allah. Dibê em ê guneha kin, eleqa xwe me newênin. Miştera li çepka da bana kêfa tê hatana. Yekî gotiye em şerîetê qebûl nakin. Tamam yê got şerîetê qebûl neke kafir a. Allah Teala dibê femen şa fel yumin ve men şa fel yekfur. Ê got bixwazê bila îmanê bêne ê got dixwazê bila bê kafir. Tamam bibe kafir. Lê belê me ji kafira re ezabekî dijwar hazir kiriye. Cihê kafira agirê cehenemê ye. Kafir pîsê mexlûqan e. Bibe kafir. Qebûl neke. Allah Teala gotiye, Min we xuliqandiye. Hinek ji we kafir in, hinek ji we mumin in. Hinek ji we kafir in, hinek ji we mumin in. Yani hinek ji we kitaba min, qanûna min, şerîeta min, pêxemberê min qebûl dikin, hinek ji we jî qebûl nakin, kafir in. Ji kafira re cehennem heye. Belê suretê Fatihê dilmêjê de ferz a. Divê got suretê Fatihê jî bixwînî û di tehiyatê de tehiyato jî bixwînî. Hemû tehiyato ew jî ferz a. Lê piştî Fatihê re ti suretekî din ferz nîne. Mesela Allah Peygamber aleyhissalatu vesselam dibe ya hûn ê emrê bi marûfî bikin û nehiya munkerî bikin. Yani tê emrê hûn ê emrê hevdu bikin bi qenciyê û men'a hevdu bikin ji xirabiyê. Emrê marûf nehiyê munker. Emrê hev bikin bi qenciyê men'a hevdu bikin ji xirabiyê. Yan jî wê Allah Teala belana bi ser we de şênê, zalimna museletî ser serê we bike, peyre hûn ê dua jî bikin duayê we qebûl nabin. Mesela ev qa pîrekê rot û tazî di nav me de, ev îçkî, qumar eşkere tê kirin, zina eşkere tê kirin, faîz eşkereyî tê kirin. Ev dahol û zirne û kemaçe û dîskotê, bar û pavyon û çîplaq û pîlaj û pîrekê rot û tazî di va çarşiya te digerin, zilam û pîrek destê hevdû de zinayê bi hevdû re dikin û em dengê xwe nakin. Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê ya hûn ê hevdû hişyar bikin, ya hûn ê ji hev re bêjin, yan wê Allah Teala belana bi ser we de şiyênê, wê zalim na museletî ser serê we bike, piştre hûn ê dua jî bikin hûn ê bê ya Rebî vî zalimî ser serê me rake, ya Rebî va bela û nexweşiya ser serê me rake hûn ê dua bikin jî Allah Teala duayê we qebûl nake. A mesele ev a. Me serê xwe ji hev neyêşand me me got min ne tijê min ne tijê da pîrekê me. Derdikevin va sûk û çarşiya tu çê sûka Batmanê ji pîrekê rot û tazî tu nikarî derbas bî. Tu çê sûka Diyarbekirê ji pîrekê rot û tazî tu nikarî derbas bî. Tu çê Midyatê wilo, tu çê Hezeqê wilo, tu çê Misêbînê wilo, tu çê Sêrtê wilo, tu çê Betlîsê wilo, tu çê Wanê wilo, tu çê ku dere ji xwe êdî tu herê wa bajarê Banî ji xwe êdî yekcar xirab. Herê êdî balî bajarê ku êdî behr lê heya ji xwe êdî hê xirabtir a. Hindo hindo welatê me jî weke welê tê. Yaw tu çê nava Batmanê tu nizanî ne bajarê misliman e ne bajarê kafire ye. Îçkî tekel bayîsiya eşkere eşkera îçkiyê difiroşin. Qumarxane wilo, pîrekê rot û tazî wilo, li wa parqa kur û qîz destê hev de. Vayê di va TikToka de eynî wilo. Duyên salonî ya eynî wilo. Sed duyên salonî Sed heb duyên salonî li Batmanê ne bi seda zêdetir jî duyên salonî her ew duyên salonî name nevala hero duyên salonî tije ne. Ji wa govend û reqsa, wa pîrekê rot û tazî, wa kemaçe, wa muzîka û wa kilamê fehş û çepal têne gotin ya welatê misliman e yan welatê kafire ye? Ya li welatê misliman e çawa halo biqewimê? Divê ku em çi bikin? Em vê tiştî em ji hev re bêjin. Wextê ku em hevdu hişyar nekin, wê Allah Teala bela bi ser me de şênê. Bi zalima musaletî ser serê me bike, peyra me dua jî bikin Allah Teala duayê me qebûl nake. Mesela ayeteke din ê ji we re bêjim. Ayeteke din ez ji we re bêjim. Lu'ine ellezîne keferû min benî Îsraîl ala lîsanî Dawûde û Îsa ibnî Meryem. Haydi. Mesela suretê Maide ayet 78 û berdewama wê. Suretê Maide ayeta 78 a. Dibê lu'ine ellezîne keferû min benî Îsraîl. Van kafirê Benû Îsraîliya le'net li wan hate kirin. Le'net çi ye? Dûrbûna ji rehma Allah Teala. Le'net li wan barî li ser kê? Ala ala lîsanî Dawûde û Îsa ibnî Meryem. Ser zimanê Dawûd û ser zimanê Îsayê kurê Meryemê. Yanî Dawûd pêxember û Îsayê kurê Meryemê va her du pêxembera dua kir got ya Rebî le'netê li Benû Îsraîliya bike. Va her du pêxemberan nifir li wa kir, bêdaî li wa kirin. Allah Teala dibê min li ser zimanê va her du pêxemberan min le'net Benû Îsraîliya kir. Çima? Sebebê vê le'netê çi ya? Çima va her du pêxemberan le'net nifir ji wa xwestin? Got ya Rebî le'netê li wa bibarêne û Allah Teala le'net li wa barand. Sebebê wê çi bû? Zalike bima asaw we kanu ya'tedun. Sebebê wê ew bû ji bo ku bêemriya Allah Teala dikirin û ji heddê xwe derbas dikirin. Ji heddê xwe derbas dikirin. Got çi bû? Kanu la yetenahewne an munkerin fealuhu. Ji wan xirabî û gunehê ku dikirin nehiya hevdu nedikirin. Serê xwe ji hev nedêşandin. Yanî xirabî dihate kirin, kesî eleqa xwe ji kesî netanî, kesî serê xwe netêşand. Weke niha ez sûka Batmanê re diçim, sûka Mêrdînê, Kerboranê, Midyatê re diçim, ew qapîrekê rot û tazîn in, ez qet eleqa xwe bi wan nayênim. Ez serê xwe ji wan nayêşêm. Ez ê min ne tijê da, min ne tijê da, tij nabê, ma ji min re çi ya? Ha va Benûsraîliya jî eynî wilo dikir, heramî dihate kirin, îçkî, Qumar, zina, faîz, rûtbûn, bê welhasil tiştê heram dihate kirin û kesî nehiya hevdu, men'a hevdu ji xirabiyê nedikirin. Îdî Allah Teala dibê bi sebeb wilo van her du pêxemberan. Nezene gelî temaşevanan, em hişê xwe bidine serê xwe. Em hişê xwe bidine serê xwe. Van Benûsraîla jî eynî weke me û niha dikir. Bê çawa di nav me de îçkî eşkere tê vexwarin, qumar eşkereyî tê kirin, Faîz eşkereyî tê kirin, zina eşkereyî tê kirin, rotbûn û tazîbûn eşkereyî tê kirin. Zilam û pîrek destê hev de bi hev re di nav hev de digerin, dixwînin, dişixulin. Heta di nav hev de govendê û reqsa dikin, duyîn saloniya, li va dansa, li va reqsa, li van filana bêvana û em qet eleqa xwe nayênin. Mêze kafir di na kafir ji derve ve nayên li vê derê Dua duyên saloniyê me de nareqisin. Em bi xwe misliman in. Ew duyên saloniya li Midyatê ya li Kerboranê ya li Diyarbekirê ev ê li li Mêrdînê, li Batmanê, li Bedlîsê, li Wanê ev duyên saloniyê ku tije dibin miletê me ê misliman çêdikeve wa de. Yanî îro duyên saloniyê li Batmanê kafirê Ewropayê nayên wê dirê daweta xwe nakin. Ew miletê ku wê duyên saloniya Batmanê 100 heb zêdetir duyên salonî di Batmanê de hene. Kê wa her ro tije dike? Miletê Batmanê ne. Goya misliman in. Qîzê xwe, keçê xwe, bûkê xwe, jinê xwe dibine wa duyên saloniya û rot û tazî wa wa tayta, wa filana, wa bêhvana. Ji miletî va, ji pêr wa kemaça va dahol û çalgî û dahol û zirnê va direqisênin. Ew qursa li Batmanê Got reqsê û govendê ji xelkê re dibêjê, qîzê Ewropa nayên li wê derê dersê naxwînin. Qîzê mislimanan e, qîzê Batmaniyan e ya û qîzê mislimanan e. Navê yekê Eyşê ye, navê yekê Fatma ye, navê yekê Zeyneb e, navê yekê Ruqiye ye, navê yekê Ummu Gulsum e, ew zilam navê yekî Ehmed e, navê yekî navê yekî Mehmûd e, navê yekî welhasil nav navê mislimanan ye. Allah Teala vê ji me qebûl nake. Bêhna Allah Teala feraha. Ya çawa li welatê Mislimana çîplaqbûn hebe ya, zina hebe ya, kerxane hebe. Qumarxane hebe lê belê ne sûncê milet e. Hemû sûncê dewletê ye. Got dewlet îslamî ba ne musade ji va tişta re nedikir. Ê dewlet ne dewleta îslamê ye. Dewlet dewleta layîqliqê ye. A demokrasiyê ye. Dibê asil milet e. Milet çi dike bila bike. Allah Teala dibê bila eleqa xwe me newênê. Layîqliq dibê bila dîn eleqa xwe me newênê. Kuro çima ez behsa welatê me tenê dikim? Ya ez ana ji Kurda re diştexilim. Ez ê behsa welatê Kurda kim. Ma min got çi? Min got îdî li welatê banî çi qet herî îdî xirabtir a. Ne dîsa em ji wan elimîn. Ma em ji kê elimîn? 20 sal berê, sê sal berê tu di nava Batmanê re derbas dibûyî, tu di nava Diyarbekirê, Mêrdînê derbas te pîreke servekirî te nedidît. Pîreke bi şal te nedidît. Hemû bi kiras bûn, bi etek bûn, nuxmandî bûn. Îro ya û ji ji tayta tu nikanî derbas bibî. Ji minî eteka ji şorta tu nikanî derbas bibî. Hemû qîzê mislimanan e ya û ne qîzê Ewropayê ne. Sikakê Batmanê, sûka Batmanê, ya Diyarbekirê, Mêrdînê, Wanê, Midyatê, Hezeqê, Misêbînê. Ev ne miletê Ewropayê ye, miletê misliman in. Ya gelî temaşevana gelî van moderatora vanê dinê û li zû bi zû wa bêdeng nekin. Ya mêzin hevalê Enes. Ez ji te re bêjim. Gelê moderatora wana bêdeng nekin hevalê Enes. Mêzin heram e guneh e. Ez ji te re şîreta biratiya Îslamê, tewsiya Îslamê ez ji te re dibêjim dev ji vî sinetî berde heram e guneh e. Sibê heta êvarî destê te destê wa qîza de ya. Heram e guneh e. Zilam û pîrek dest bidine hev. Ew pîrek rût û tazî ya welewkî werin dersa Quranê jî li cem te bixwînin, tu nikarî bi vî miqamî dersa Quranê ji wan re bêjî. Di rex hev de hûn rûnin û wilo bi wa şala, bi wa tayta servekirî singê wê li derva werê dersê ji tu nikarî dersa Quranê jê re bêjî êdî çawa tê govend û reqsê pê re kê. Ya heke tu misilman bê mezin navê te misilman e Enes. Dê û bavê te misilman bûn heta navê îslamê li te kirin. Dê bavê te misliman in, tu jî misliman î. Ez ez bawer im ku tu li mêja xwe jî vêga dikê. Siba rojiyê tê rojiya xwe jî bigirê. Ya tu misliman î dev ji vê îşî berde heram e guneh e. Tu wan qîza tu tu wa dielimêne ku êdî. Ji xwe heta tu yê di elimênê destê wa qîza û yê te peve destê we tev de ye. Ji xwe hûn guneh dikin. Siba ew qîz jî heta sax bê wê ji pêr zilama ve govendê bike di destê zilama de wê govendê bike tu bimirê jî gunehê wa ji te re dewam dike. Ew siba ew qîz jî wê hineke din bielimênê ew jî wê hineke din bielimênin ew jî hineke din hineke din heta qiyametê gunehê hemû ji te re tê. Bê kê te elimandiya gunehê te ji wî re jî diçe. Kê te elimandibê vî sinetî ji xwe gunehê te ji te re. Bi qasî gunehê te diçe ji wî mielimê te yê ewil. Ew mielimê ku ewil te elimandiya. Tu jî kê bielimênê gunehê wan wê ji te re jî werê. Ya heke tu ji mesleka xwe fehêd dikê tu tu dibê eyb e heram e guneh dena xwe neke. Ê vîdyoa te li wê dirê bû. Ê tam yan ma mana duwêtê çi ya? Te ji duwêta re vekiriye mana wê çi ya? Yanî kî bixwazê bila fikrê xwe li ser bêjê. Kî bixwazê bila fikrê xwe hinekê li çapika din. Hinekê bê aferim ji te re û hinekê bê na wele ne aferim heram a. Ê got wî fikrî de bin. Wê bê aferim ji te re ê got ne di wî fikrî de bin yê bê heram a. Wezîfa min ew e ma çê dibê. Here bide tu ji ku dê şikayet dikî. Wê bê aferim ji te re ê got ne di wî fikrî de bin yê bê heram a. Wezîfa min ew e ma çê dibê. Here bide tu ji ku dê şikayet dikê bika. Ez jî ez ê we te û wî sawcî ez ê her duwa şikayetî Allah Teala kim. Tu şikayetî kê dikê bika. Me tiştekî heram negotiye. Ez wesîfa xwe ya Îslamê dikim. Gava ez jî heramî kê bikim tu mecbûrî min hişyar bikî. Û te jî te heramî kir mecbûr ez we hişyar bikim. Gava Allah Teala bela şiyan wê ne bi serê we tenê de, wê ne bi serê wê qursê de tenê de şiyênê. Wê bi serê me hemû de wê bela bişênê. Allah Allah. Ji wê te û jina xwe we bi dizî we di malê de we ji xwe re keyfek kiriye we govendek reqsek kiriye jin û ku mêr di mala xwe de karin keyfê bikin. Bireqsin jî govendê jî bikin heneka. Û min çiwe bi dizîka te û jina te min kişandiya û min çiwe bela kiriye dinya alemê. Ne te vîdeoyê xwe bela kirine. Milyona însana vîdeoya te dîtiye û seyr kiriye û gotiye aferim. Lê min nikarim bê aferim. Heram e tiştekî heram e nikarim bê aferim. Mezen ev gotina te heram, ev gotina te dibê kimse kimsenin özel hayatına karışamaz. Na wala karışır. Ma bu özel hayata. Özel hayat ya got navbera te û jinê, jin û mêr de. Di malê de jin û mêr. Ez werim bi dizî fotrafê bû. Ma bu özel hayata. Tu ji dinya alemê re te kiriya. Gava tiştê heram be mecbûr in qarişmîş bibin. Ez îro gunehekî bikim. Tu bibînê tu mecbûr î ji min re bêjî bê neka. Tu gunehekî bike ez mecbûr im ji te re bêjim emrê marûf nehî munker. Heke tu misliman bê vê gotinê zanibe emrê marûf çi ya, nehî munker çi ya. Emrê bi qenciyê tu mecbûr î emrê bi qenciyê bikê û men'a ji xirabiyê yanî gava xirabîkek heramîkek hate kirin tu mecbûr î mudaxele bikê. Pêxember aleyhissalatu vesselam bê kî ji we heramî kê bibînê, munkeratekê bibînê. Munker yanî tiştê ku Xwedê û pêxember jê aciz. Kesê ku munkeratekê bibînê, divê bila ewil bi destê xwe mudaxele bike, bi destê xwe. Heger bi destê xwe nikaribe bila bi zimanê xwe mudaxele bike. Bi zimanê xwe jî nikaribe bila bi qelbê xwe mudaxele bike. Ev jî îmana zeîf e. Ha îro li wê dirê. Hûn wê govend û reqsê dikin zilam û pîrek nav hev de ev tiştekî haram e munker e. Divê ku min hatibana bi destê xwe mudaxele kiribana. Ê ew qewet min re nîne. Ew ancak îşê dewletê bê. Dewlet karibê wî tiştî bike. Dewlet jî ne dewleta îslamê ye. Ji xwe dewletê qurs daye we. Rê ji we re vekiriye. Ya ya destan qewetan pê nakeve. Ma çi ma ziman. Ez mecbûr im bi zimanê xwe bêjim. Ha bi ziman jî nikaribe bê bila bi qelbê xwe jî aciz bê. Tu jî Musliman î. Ev ne barê min mala tenê ya. Ne barê me mala tenê ya. Wezîfa te tu Musliman bê pêxember ji te re jî gotiye kî dibê bila bibê. Kî heramî kê bibînê bila bi destê xwe mudaxele bikê. Bi destê xwe nikaribê bila bi zimanê xwe bi zimanê xwe nikaribê bi qelbê xwe ya qelb jî îmana herî zeîf a. Îro pêxember vê gotinê ji te re jî dibêje. Tu misliman î ew xirabiya ku li wê dê tê kirin dibê ku tu mudaxele bikê tu wê tiştî nekê. Tu bi zimanê xwe bêjê. Tu bi zimanê xwe jî nikaribê bi qelbê xwe. Belê gelê temaşevan em ê li vê dirê weşana xwe ya em ê li vê dirê weşana xwe ya zindî dawî bikin mêne di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu gelê temaşevan Ramazan ji hemû mislimanan re pîroz bê û ser xêrê bê. Em vê Remezana xwe em derbas bikin vê îbadetê zêde. Ji xwe her wext em îbadet bikin di vê heyva Remezanê hê zêdetir. Em terawîyê xwe bikin û rojiya xwe bigirin. Nebê wela em rojî nagirin. Wela em nexweşiya me heye, wela em nikarin, wela şekirê min heye, wela tansiyonê min heye, wela nizam mîde li min heye filan bêvan. Ya çiqat rojî negirê tê bêhtir nexweş kevê. Pêxember aleyhissalatu vesselam bê rojî bigirin da hûn sihetê zatin bikin. Çi qat rojî bigire bê bedena te bêhtir wê saxlem bê. Çi qat rojî negire bêhtir nexweşî wê li te peyde bin. Ji xwe eqqa nexweşiyê me ji bo ku em rojî nagirin. Va êdî ez wan nas nakim. Merheba Seyda, selam aleykum. Merheba ser çavan. Çavê te Aleyküm selam, aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda pirsike ez bikim. Kerem ke. Te dît wexta e, mele azan di ez emsakê. Û piştî emsakê jî azan didi piştî wê deh deqarbek saet azan didi ji bon mêjê. Wilo ya ne wilo? Wilo ya na? Kela ji me re kela me re ber. Ya go îmsak timam bû mo karê gava îmsak timam bû em ê dev ji xwarinê berdin û em ê li mêja xwe sibê karin bikin. Êdî mala beriya îmsakê bi deh deqa azanekê yan salawatekê didê deqene milet heya wî jê hebê bê wela zanibê hindik maya û dev ji wê golê dev ji xwarina xwe wa berdê bila heya wî jê hebê. Deh deqa beriya wê salawat na didin tişna kibara elama didin deqene milet zanibê ku va hindik maya. Û êdî piştre di wextê îmsakê de azan didê. Yani yani Tamam. heta mêjê yani heta Tamam. mêj bike çêd bibixwe ya na. Erê heta îmsakê karê bixwe vexwe. Heta îmsakê yani ne heta wexta mêj kin. Ha. Mêja serê sibê. Ya û îmsak mana wê çi ya? Got îmsak çêbû yanî dev ji xwarinê berde û û êdî zemanê li mêşê ya. Êdî beriya îmsakê bi deqekê du deqa dev jê berde deqena îş garantî bê. Ê bes bes seyda wexta em welat bûn em wexta Sûrî bûn. Mele mele te dît ewe şî Quran dixwend û çî ku dûr azan dat got vê azan em sakê yî piştî wê bi deh deqa ribik saet azan din azan dat got vê amêja serê sibê yî. Ya erê dibê mo ji îmsakê çend deqa derbas bike hê ji nû nimêj bike çêtir a. Lê dikarê bi îmsakê re jî dikarê li mêja xwe bike. Ya yanî fecr ha go fecr çêbû tulu'l fecr go fecr derket dikarê li mêja xwe bike. Sab Seyda Xweda ji te razî be û Xweda xêra te qebûl bike. Roja te jî ser xêrê be inşallah roja cemî miletê bisilman. Ser çav Seyda. Belê Enes dîsa ez ê bêjim mesleka te mesleka heram a. Ez ê dîsa bêjim. Heke tu misliman bê tu mecbûrî bawer bikî mesleka te mesleka heram a. Kotî ya. Xirab e pîs a. Naxwaz bê qenc a. Allah Allah. Yaw. Ê Iraq vexwar em jê re behsa Iraqê dikin zora wî çi? Ya Walla Teala Iraq heram kiriye. Ê naxwe ji însanê ez behsa Iraqê nekim. Ez behsa vexwarina Iraqê û pîsiya Iraqê û gunê Iraqê bikim, însanê Iraqfiroş yê ku Iraqê çêdikin, yê ku di fabrîqa Iraqê de ne, wê li zora wa çêbê tu meseleka me pîs dikî. Tamam, ê ji bo xatirê we ez behsa Iraqê nakim. Ê ez behsa rûtbûn û tazîbûnê bikim, însanê rût û tazî wê bixeydin. Ê tamam ji bo ku nexeydin ez behsa wa jî nakim. Ji bo xatirê we ez ê vê ayetê jî meqes bikim. Însanê ku faîzê dixwin, faîzê emel dikin, di îşê faîzê de dişixulin. Ê ez ê wê meslekê behsa herambûna wê bikim, yê bê te mesleka me te pîs kir. Ê tamam deqena dilê wan nemêne nexeydin ez behsa faîzê jî nakim. Însanê ku bi qumarê dileyîzin, ez ê bê qumar pîs e, sinetê şeytan e, heram e, guneh e. Ê ji bo ku ew nexeydin ez behsa qumarê jî nakim. Behsa faîzê jî nakim. Ê ku zinakar in ê behsa zinayê jî nekim. Ê ku xeybetê dikin behsa xeybetê jî nekim. Ê ku li mêj nakê behsa gunehê mêjê jî nekim. Ê ku rojî nagirê behsa wê jî nekim. Ê ku zulmê dikê behsa zulmê jî nekim. Ê ku qanûnê beşerî dikê laîqliq û demokrasî ez behsa wa jî nekim. Ê naxwe ez behsa çi bikim? Tiştê ku xeyrî îslamî bê hemû pîs e heram e. Çima Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê Dibê hesinek li serê yekî ji we bê hesin, hesin. Hesinek li serê yekî ji we bikevê çêtir e jê ku destê wî bigihê pîrekekê. Ya îdî ey Enes, ez ji te re dibêjim. Pêxember gotina wî ji têxe serê me de navê te navê Enes e. Enes eshabiyê pêxember bû. Ew Enes ew ê ku xizmeta pêxember aleyhîsselatu weselam dikir. Enes dibêje dibê neh sal e min xizmeta pêxember kir aleyhîsselatu weselam. Ha ew Enes Navê te, navê te navê wî Enes ye. Ew pêxember dibêje aleyhîsselatu weselam, Dibê dest bila hesinek li serê te bikeve û bila destê te negihê pîrekekê. Mana wê çi ya? Ev mesleka te mesleke pîs a. Her roj destê te û pîreka tev de ya. Ha halo, destê we peve ya. Goştê we digihê hev, temas dibe, germiya laşê we digihê hev, destê we tev de ya. Heram e, guneh e. Bila her roj hesinek di serê te de bikeve û bila destê te negihê wa qîza. Çawa qîza, qîza tu destê xwe hûn her roj ha halo destê we pevra. Ey bavê wê keçikê, ew keça ku tu qîza xwe dişênê, ew bavê ku keça xwe dişênê wê qursê. Ey birayê wê keçikê! Ya hûn çilo qîza xwe dişêne wê qursê ku halo di destê zilama de, destê wa destê hev de. Heram e guneh ye. Gelê temaşevane, gelê xwişk û birayên hêja. Ma ne bes e. من غير خوشيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين داخواز و بانگوازی ما هری داوی ابا حمد و پاس نارجی الله رب و رب العالمین کاز بیشی پیشم اد بنا خو وا کچکا نینا وا کچکی رو تو تازید بنینه و شانا زندی بارا صحبت نکم میزنا از وا کچکا را گووندê û reqsê nakim weke te. Ez ware tiqtiqa kelê min henek û meneka ware nakim. Ez ji wan re Îslamê dibêjim. Heq e ku ez herme pîlajê, ez ji wa pîrekê pîlajê de Îslamê bêjim. Wezîfa min ev e. Heq e ku ez herme kerxaneyê ji wa zilam û pîrekê di kerxaneyê de ez we'za bikim. Heq e ku ez herme bar û pavyona dîskota ez di wir de we'za ji wa re bikim. Heq e ku ez herme banqa faîzê ez di banqa faîzê de ez we'za bikim. Heq e ku ez herme saraya cumhurbaşkanî, başbeqan û sultan û padîşaha û meclisa wana ez ji wa re bê laîqliq û demokrasî, komunîzm, sosyalîzm ziddî îslamê ya, îslam vana qebûl nake. Heq e ku ez herme saraya sultana, wezîfa min ku ez herme hemû devera. Fêm bû? Heq e ku ez herime va mehkemê dewletê ez bê heyra di vê mehkemê de divê ku min Qur'ana Allah Teala qanûna Allah Teala bikine anayasa. Çima hûn qanûnê Fransa laîqliq û demokrasî qanûnê Îsvîçreyê hûn tênin hûn dikine qanûn û nîzam ji xwe re. Wezîfa min hemû devera ye. Min wa keçika re govend û reqs nekiriya. Mêzene ji bo ku tu min eybdar bikê tu bê mêzene tu vî gunehî dikê. Yaw tu gunehê min dibînê ji xwe ne guneheya tu ya min gunehê min dibînê lê êdî ya xwe tu nabînê bê gêsin çavê yekî dê pûlix e. Şûjina çavê yekî û qirşikê çavê yekî. Şûjinê çavê xwe re nabînê, pûlixê çavê xwe, gêsinê çavê xwe nabînê, behsa qirşikê çavê hevalê xwe dike. Yaw ê min qirşik bê li ser çavê min, ê te şûjin, ê te bizmar, pûlix di çavê te re çiwa. Hek. Ka were were ka ka qemerayê bişêne. Qemerayê bişêne Enes. Ya mezin hevalê Mehmet dibê got guneh bê guneh gunehê wî ye yaw ne wilo ye yaw. Ana min ayet ji we re xwend min hedîs xwend. Pêxember aleyhi selatu weselam dibê kî ji we xirabiyekê bibînê bila bi destê xwe mudaxele bike. Mezin emir dike dibê bila bi destê xwe bi destê xwe nikaribê bi zimanê xwe bi zimanê xwe nikaribê bi qelbê xwe. Ayet me xwend dibê Allah Teala lanet li Benû Îsraîliya kir ser zimanê Dawud ser zimanê Îsayê kurê Meryem ji bo çi? Ji bo ku bêemriya Allah Teala dikirin û heddê xwe derbas dikirin. Çi bû? Ku men'a hevdû ji xirabiyê nedikirin û emrê hevdû bi qenciyê nedikirin. Allah Teala dibe tiştekî pîs bû ku dikirin. Naxwe gava yekî guneh kir û tu dengê xwe nekî, tu jî şirîkê wî gunihî. Got ez jî hata ne malaba me ez jî hatima min wê qursê. Min li wê dirê destê wa qîza de min govend û reqs girtibana kesî nedigot wele heram e. Tamam ez ê dev ji welatiyê berdim. Wa jî ez ê min wê qursê wî dî ez jî ez ê destê wa qîza de em ê bi hev re Em ê govendê bikin û reqsê bikin û dansê bikin û îdî ez ê xwe elimênim û îdî piştî ku min xwe eliman îdî ez ê ez jî ez ê dersa wa qîza bêjim û îdî bila ew qîz werin bikevine destê min de. Hingî bavê wa birayê wa nabê tiştek. Ya dikarê qemere bişêne her kes dişêne mezin vana çend heba qemera şiyandiya na min vekiriya ana mezin deh kesa qemera ji min re şiyandiye tu jî bişêne. Hey Eneso ka Eneso Enes. Enes ka were ez ê ji te re şênim. Aha. Ka were Enes. Ah ya Xudan. Seyda merhaba ji te re. Merhaba, ehlen ve sehlen. Çawanî baş î? Baş in canê saxê min baş bin. Sax bî Seyda. Pêşka vêga vêga tu ji mostir ez naxwazim saygîya xwe ji te re ez bozmiş bikim Seyda. Vêga tu gotî pêşka ez û te em yayînekê kiribû newlo. Ez û te carekê em kirin yayînê. Rast e dibê a carekê. Heta ez ji te pirsî newlo ez ji te re gotim ez ji te re got mala mesleka min ev e ez dersa govendê didim. Qîzik ayrî ez ders didim kurika ez ayrî ders didim newlo. Ew nayê bîra min ve çi xeber daya. Welew te ayrî jî ders. Ez ez te jî ne ka hemû tişt nayê bîra min. Ya welew te ayrî bêjê ana destê te wê bi hev re bû ne bi hev re bû. Seyda, bera di sêm hevdî ve ya da ne hevdî ve. Ev mesleka min e. Ev guneh ji min re ye. Heram e, ev meslek guneh e. Tamam, ez vêga di vêna ji te re bêjim malla. Vêga gava tu şahsına ait bak şahsına ait bir tane video paylaşmış olsaydın genelleme olarak açıklama yapmış olsaydın kimse sana bir şey diyemezdi. Ama benim videoma bak ben normalde eğitim veriyorum, ders veriyorum. Benim öğrencilerim de var. Hani ben onlara eğitim veriyorum. Kalkıp benim şahsi Ma min navê te gotiya. Min gotiye ku vê meslekê dikin. Malla tu videoya em paylaşmış kiriye malla. Ayla qîzke vega wa qîzik kiri vega ayla ile bikere malla çi haqê te te paylaşmış ki? Ha ne haqla ben Ya dibê ma min vîdeoa wê qîzikê min bi dizî kişandiya. Yanî ayla wê qîzikê zaf bi namûsa ber qîza xwe dikevin. Yaw qîza wa her ro destê te de ya. Her ro destê kurika de ya. Wê siba çê govend û reqsê destê zilama de ya. Yanî heger pey pey namûsa qîza xwe dikevin, bila qîza xwe binuxmênin û li malê bê û neşê ne ber destê te. Qîza wa di destê te de ya. Rojê sed qîzî di destê te de ya. Rojê sed qîz tu bi destê wa digirê. Bavê wa naxeydê. Ma êdî got min behs min anî min tiştek li min neketime destê qîzê wa de. Ma ez ketime destê qîzê wa de. Ji wê ku min çûwe bi zorê qîza wa aniya min min bi zorê qîza wa aniye min tecawiz kiriye û min min kiriye destê xwe de. Na ya min wina li wê dirê na. Qîz destê we de ye, wa qîza xwe şiyandiya, bi riza wa ye, bi filan e. Yanî heqê wan nîne ku bê ya welatek qîza me hetikan ya û ji xwe wekî dî qîz xuya nake. Kî zanê ku ew qîz kî ye? Ne ez wê nas dikim ne filan. Ji xwe te rûyê qîzikê te girtiya û rûyê hineka jî vekiriya. Ji xwe rûyê wê qîzikê ve girtiya. Ew qîzik kî ye çi kes e ka nas nakim. Gelî moderatora çima me wî bêdeng kir? Mesleka te mesleka heram e heram. Guneh e. Divê mesleka min ev e. Ya wan e îşekî ku li ba dewletê sûc bê. Mesela dewlet dibê ev partiya henê teror e. Ev orguta he teror e. Got ez jî herim xizmeta wê orgutê ez bikim. Ez nanê xwe ji wir qezenç dikim. Mesela erebeke min neqliye heye, ez neqliyecî me daîm ji wê orgutê re erzaq dibim û tênim. Perê min ji wir tê. Got ez li nava sûka Batmanê erzaq neqliyê bikim rojê 200 milyon tê tê destê min. Got ez ji wê orgutê re neqliyatê dikim rojê du milyar pere têne destê min. Perê wir zehftir in. Mesleka min ev a. Dewlet min bigirê wê min ceza ke yan ceza nake yê bê teror dewlet örgütüne yardım veya takliq. Wê min ceza ke. Ez ji dewletê re bê heyra mesleka min ev a. Nanê min û zarokê min ji vir dertê. Ez xwe bûlo xwedî dikim. Dewlet wê mazeretê wê qebûl ke? Dewlet qebûl nake. Dewlet yê bê ev ya sûc a. Yê bê here îşekî xwe dî bika. Êdî mezene tu mislimanî. Ti vê mesleka min nave ya Walla Teala vê meslekê haram kiriya. Zilam û pîrek govendê bikin yek wa biemîne wê govendê zilam têke ya ti dersa Quranê bi wî şiklî ji wa re bêje heram a. Dev ji govendê berda. Qîzik were cem te û ti destê xwe bidê destê wê û ti direx de rûnê aha goştê we peve bibê bed milê we peve bibê û bi hev re bitiqtiqin tiqtiqa kenê we hûn bi hevdû re bikenin û heneka bikin espiriya espiriya hûn bi hevdû re bikin. Bi vî espirî, henek û tiqitiq û ken û û destdanê ti dersa Quranê jê re bêje Allah Teala qebûl nake, êdî wê çawa vê govend û reqsê wê qebûl bike? Di vê mesleka min e. Allah Teala vê meslekê qebûl nake. Pêxember aleyhisselam bê hesinek li serê yekê ji we bikeve, çêtir e jê got destê wî bigihê pîrekê. Bila destê te negihê pîrekê û bila hesin li serê te bikeve. Şixwa ev qa nexweşiyê ku têne serê me ha tev bela hal wê ye. Mezin dewleta Sûrî xira bû ha ji bo ku miletê wê jî ha hal û hero bi govend û reqsa ve bû. Zilam û pîrek nav hev de xwe maqyaj dikirin û Allah Teala bereket bi ser wan de rijandibû. Arzanî bû li Sûrî. Ya yanî tu karîbû Yanî her tişt zêde bû. Allah Teala bi ser wa de rijandibû mal û milkê dinyayê û her tişt li wa de arzan bû. Û yanî xweşik li mala xwe nediman. Ama wê li dever wa bin û li li bar û pavyona û li govend û reqsa û li daweta îş û karê wa govend û reqs bûn. Zilam û pîrek nav hev da û li dîskota, li bara, li pavyona mezan Allah Teala çi anî serê wan. Ne wa aqil girt ne me aqil ji wa girt. Îçkî, zina, limêj tune bû, rojî tune bû. Ê qumar, zina, çîplaqbûn, rotbûn, govend û reqs mêzina Allah Teala ji me re qebûl nekir. Me di çi anî serê me. Wê wilo do dora wa bû siba dora me ye siba dora hineke din e. Wê xwe Teala ê va bela ser me de bişênê. Wê nexweşîne pîs wê bi ser me de şênê. Ne miletê Sûrî aqil ji xwe re girt, ne me aqil ji wa girt. Belê gelê temaşevanan em ê li vê dirê weşana xwe ya zindî bi dawî kirin. Di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu.